Tu çawa yî Şerîf û te her hebî. Bijî ji te re Şerîf û ev çi ne? Şerîf û ev çi te bi xwe de kirine ya ev çi ne? Evaya çi ye? Ev çi ye Şerîf û ev çi kom e? Bi rastî cilên wê ne wisa bana lê hingî heyecan heye. Gelekî. Dinya xerab bûyî me bawer nedikir xelka xerab Kesî texmîn nedikir. Belê wan baran jî tê. Baran jî tê. Kumê te heye min kum tune. Belê. Belkî bisekinî. Ara Şerîfo ev te hemû Kurdistan bi xwe re aniye. Ev hemû min ji Zaxo bi xwe re anîn Duhokê. Zaxo xwe re anî. Ev ê Hewreman e tu zanî. Ev ê Hewreman vana jî min ji Duhok û Zaxo anîn. Gelekî ciwan in evana. Erê walla. Weke Efrîqan li te hatiye. Na ne Efrîqan. Ne Efrîqan. Na, na. Min got belkî Efrîqî ne. Na na ne Efrîqan. Aramo tê Şerîfo tê çi bêjî? Di destpêkê de Newroza miletê Kurd pîroz be. Newroza dest bi dest, mil bi mil, ji dil û ji can ji bo piştgiriya Rojava. Rojava îro gelekî gelekî pewîst e em piştgiriyayê bikin. Rast e. Îro serkeftina Rojava serkeftina her çar parçeyê Kurdistanê ye. Em bi hêvî nin ku di demek gelek nêzîk de em jî miletê Rojava em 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 bigên mafê xwe. Em gelekî westiyan. Saet xweş. A wala Gelekî spas. Baş bû. Mala we ava. Av gelek baş bû xwedê. Saet xweş. Saet xweş. Kumê te ne? Min ê çi got ba belê. Wek me got şoreşa Rojava gelekî peywist e. Hêviya me ji hemû partiya bibin yek. Yekîtî. Partiyan binêrin ha Şerîfo dibêje hemû partî bibin yek êdî bes e. Em bi hêvî nin ji hemû partiyê me got bibin yek û piştgiriya Rojava jî bikin hemû partiyê me ji ber îro ez dîsa dibêjim piştgiriya Rojava îro giring e, peywist e û serkeftina Rojava serkeftina her çar parçeyê Kurdistanê ye. Te texmîn dikir ew qas kes were Şerîf? Çend çend hezar e? Yaw ez nizanim zê çi bêjim. Ez gelekî Te hez dikir, te hez dikir Şerîf. Lê ez xemgîn im jî îro ku me bawer nedikir ku baran bê. Baran jî baran wê bisekinê, baran wê bisekinê. Newlo. Tiştek nabe. Şerîfo dikarî Azadî. Dikarî azadî dixwazin ha. Herin wa, herin wa. Şerîf tu dixwazî tiştekî. Ez gelekî gelekî kêfa min tê. Em zindî diçin. Em niha zindî ne. Em zindî diçin. Nûka zindî yan. Na na Şerîf em şeş heft saetin zindî ne. Na. Em zindî ne em hîç qut nebûne. Yani em zindî nin. Zindî ne Şerîfo tu na çi bêjî tu na çi bêjî diçe. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ev Newroz Newroza Yekîtiya Gelê Kurd e. Ez hemû renga dibînim, ez hemû ala dibînim. Miletê Kurd miletek ji hevdu hez dike. Miletê Kurd îro welatperwer in. Miletê Kurd miletekê welatperwer e. Ji ji axa xwe hez dike, ji mafê xwe hez dike. Ez gelkî kêfxweş im îro ku xelkê me hatinin. Ne ti kes dibêje wela ev kes in, wela ev kes in. Ev Newroz Newroza Newroza Kurda ye, Newroza Kurdistanê ye, Newroza Rojava ye. Ez gelekî kêfxweş im. Tiştekî bêj, rapekê bêjî, rapek. Rapekê? A ku kêfa te jê re tê. Ez çi bêjim, ez çi bêjim, çi dixwazî bêje? Hemû tiştê te xweş in Şerîf. Hemû tiştê min xweş in ne? Şerivano keziya dayikê bi qurbano tu nehêle tola me bi destê xwîn mijano şerivano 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 keziya dayikê bi qurbano Tu nehêle tola me bi destê xwîn mijano şervano şervano şervano. Dengê min jî Te her hebî. Pir xweş te got. Bi rastî te gelekî xweş got Şerîfo. Niha milet hemû li benda te ye. Berê. Ez dûv re ez im, dûv re ez im. Tu yê were ha? Kekê dilbixwîn milet ji te jî hez dike. Milet milet ji te hez dike Şerîfo, tu jî milet hez dikî. Şerîfo mayk maykê hinekî Belê. bilind bike. Wala ez bawer dikim dest pê bû. Wa nûka dest pê bû. Tamam. Banga te ji bo Qamişlo çi ye Şerîf? Qamişlo? Ji bo Qamişlo çi dibêjî? Qamişlo ax ax Qamişlo. Ez ji Qamişlo min. Zanim tu ji Qamişlo yî. Ji bo xelkê te yê Qamişlo. Ez hêvî dikim ji miletê Kurd li Qamişlo û li hemû dinyayê hemberî vê destûrê derkevin. Ev destûr ne li gorî Ne bi dilê te ye, Na, ne bi dilê min bû yekcar. Yanî çawa destûrê Sûrî îro behsa. Navê navê Kurd navê Kurd di destûr de nehatiye gortin. Zimanê Kurdî di destûr de nehatiye gortin. Em ez ez wek Kurdê Qamişlo ez vî destûrê şermezar dikim. Ez bêvî min ku Kurdê min ê Rojava yanî hemû Kurdê min ê Rojava Kurdê min ê Qamişlo li hemberî vê destûrê derkevin. Ev destûr dijî îrada miletê Kurd e. Yanî ne em bêjin partîk tenê ha kekê dilbixwîn. Yanî ti îtîraf bi Kurdan nekirin kî bin. Yanî ti ew qîmet nedane Kurda. Bakin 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 ew çi ye binê? Şerîf. Bakin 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 azadî bakin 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 xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we. Çar parçê Kurdistanê mê bankin we, xortê Zaxo di hokê werin def me. Bi hev re rabin bankin ji bo mafê xwe. Qamişlo, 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 Qamişlo azadî, Qamişlo, Qamişlo, Qamişlo azadî. Tiştek bala min dikişîne. Mesela ev raper hene raperên Kurd. Ev çi ne? Ah, keke dilbixwîn ev cara yekemîn e. Bi rastî jî. Ev hevalê min, hevalê min Elî li min kir, kameraman Elî. Elî ev çi mesele ye? Elî were Elî were. Elî. Kameramanê Şerîfo ye. Ew her demê min rê hemû der. Walla her demê. Zindî ser rodawana. Zindî ha. Elî ev çi te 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 Şerîfo ev çi kiriye ew? Gereke cuda be ne? Ev çîrokeke wa heye. Walla. Çîrokek mezin e. Ji min re nabêjin. Çîroka wana evaya bi taybet çîrokayê ser miletê Kurdê. Aha. Lê evaya bi rastî vaya te çi min kiriye Elî? Ne zêre ne ji bo em em nehetikin. Zêran. Na na ne zêre na na. Zêr be jî heqê te ye. Te hêjayî. Erê. Şerîfo çawa ye di teswîrê de? Walla pê re newestî? Na na. Na na. Elî di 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 hemû di hemû şanowa di min re ye. Aha. Grûpa min bi rastî grûpa min belkî westiyan. Ev çar pênc saet em hazir in. Têna Şerîfo çav çav stêce ye. Bi dilê te dike Şerîfo. Belê ha gelek. Tamam. Şerîfo zor zor spas. Kurd Kurd Kurd. Kurdistan. Kobanê yo yo dema gelek nêzîk de ez ê konsertekê li Kobanê çekim soz. Ser çavê min. Ez ê soza xwe bînim. Tamam soza xwe. Cara siyare soz da. Her hebî. Gelekî spas.